Ya düzgüne meni kemeri Ez o tekirdu amo veri çeveri. Ya düzgüne meni kemeri Meni terkerdu amo veri çeveri. Kome xora vaze xebera de xêri Evro sevi ma sero çaviye ser. Debe wayiro Debe debe wayiro Ola desin. Bombe wayiro Debe debe wayiro Debe debe wayiro Vaze. Xebera de xêri Vaze. Debe debe wayiro Çaviye seri. Vaze xebera xêri Debe debe wayiro Ji bo derbirîn û gihandina peyama xwe li paşerojeka nêzîk û bi cesareteka mezin ew tiştê di dil û naxê xwe de pêşkêş kin, Peymangeha Gel û Siyaset li Dihokê xola hunerê pêşkêşkirinê bo 15 zarowên jiyê wan 8 ta 12 salî vekir. Êvar baş. Ez li qutabxana Gale dixwînim. Almanî, Erebî, İngilîzî, Kurdî. Spas bû guhdariya we her bicî maşa. Peymangehê bi jêgirtina bernamekê guncay û mamostayên pispor di warê pêşkêşkirinê de û çêkirina seqayekê xweş û bi lezzet ku zarok hest bi mandîbûnê û dilreşiyê nekin, şiya xolê bi serkeftin bi dimahî bînîn. Debe wayiro debe wayiro Di her şeş rojên xolê de mamostayan bi rêkên cuda cuda giraniya xwe da ser çêkirina layanên lawaz yên zarokî û çawaniya bi karînana layanên pês yên wan. Debe wayiro debe wayiro Şêwazên durist yên rawestiyan û livînê li demê pêşkêşkirinê de û çawaniya birêveçûnê ji nava holê bû serdepê şanoyê ji layê mamosta İdrîs Hesen ve hate pêşkêşkirin. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mamosta Perwîn Ebdulezîz beşdarên xolê rojane li dûrnihêlana tirs û şermê bi şêwazekê zanistî fêr dikirin. أي رقيب همزة أي رقيب. أي رقيب هر ما رقمی کر زمان. دانشگاهی دانوی توپی زمان. جيمان كهرباء سري بگیرم. بعد صح كم کنید چه واکد يلا بو شبيني دي بو مهمية بجناب آرانس از قطب و نهات. صح كان شوية دست بكن؟ حتى تكهي. جوفي من آراسه از Zarokên beşdar li dûr çawaniya nivîsîn û xwendina gotarê û şêwazên birêveçûnê di nav holê de û bi karînana zimanê leşî bi taybet serûçav û destan di ber gotarê re hatine fêrkirin û rahênan. Kela dersim zero mekani Zalim ta'ala rozu kenu khano khobani Kela Çawaniya hilbijartina babetî û durustxandina wê digel hindek amojgariyên giştî yên rewanbêjiyê ji layê mamosta Serdar Dûskî ve hatine gotin. Kela frena ya baveni Debe wayiro Debe debe wayiro Ola dersimde kumbe wayiro. Di vê xolê de tirs û şerma wan ji cemawerî û kamîrê û maykê dihate şikandin. Amadekariyên baş dihatine kirin ji layê zarokên beşdar ve da ku bi baştirîn şêwe fêr bibine çend xalên giring ku kartêkirinê bikene ser cemawerî.